ناسایê helîkoptera xwe ya di 2020 li Behramê Marsê bifire da nasîn. Ev helîkoptera wesayeta Marsê nêzîkî wî tenê dikare vê gavê bifire. Daxwaziya NASA ev e ku bi vî helîkopterê hemû rûyê Behramê bikişîne û hemû cihê wî kifş bike. Gelekî ji we dizane atmosfera Behramê 100 car ji atmosfera cîhanê tenêktir e. û vî demê ev helîkoptera gelekî di testada derbas bûye, ana jî hîna di testada ye hîna jî ser neketiye, lêberê NASA helîkopterê vê gavê da nasîn. Daxwaziya me serkeftina helîkopterê û serkeftina NASAyê û serkeftina mirovahiyê. Helîkoptera Behramê.